سەرکردەیەکە ئەنجومەنە نیشتیمانیە کوردی لە سووریێ هەڵبژاردنên rejimê yên rêveberiya xwecihî bi nerawayî binav dike û dibêje ew hilbijartin li ser pêşamayên kafiran li Sûriyê tên hildarxistin. Zehra Ahmed, endama Ofîsa Yasayî ya Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê derbarê hilbijartinên rêveberiya xwecihî yên rejimê ku biryara roja yekşemê 16 meha nihan 2018 werin hildarxistin. Di lêdwaneke taybet de got ku rejima Esed hilbijartinên rêveberiyên xwecihî weka rû ji bo bihêzkirina vegerandina desthilata xwe li ser hemû navçeyên Sûriyê bikartîne. Wê yekê weka pêngava yekem dibîne ji bo piştavaniya stûnên desthilata xwe û avakirina Sûriyaya ku rejimê bixwe ew bi şerê xwe wêran kir. Ahmed her wiha got rejim hewla binpêkirina destgehên dewletê yên ji hevketî ji diktatoriyet û wêranbûnê bi hilbijartina nerasteqîne dike û propagandaya nenavendiyê belav dike. Ku şagirtên Elbaz yên neçatperest wê yekê têne gihin. Ew şagirt wê pêşengehên dîmenên hilbijartinan bin. Ew kesin ku Sûriya berev wêranbûnê ve birin. Niha di hilbijartinên rêveberiya xwecihî de dema xwe dibînin ji bo wêrankirina tiştamayî ji Sûriyaya ji hevketî di mozexaneya şer de. Endama Ofîsa Yasayî ya Enekesê serbar kir ku ev hilbijartin di wê demê de ne ku hemû pêdiviyên jiyana rasteqîne li Sûriyê wêran bûne. Di Sûriyayeke navbera wêrankirin û bermîlên teqîne de welatiyên wê navbera koçberkirin û derbideriyê li ser nexşeya Sûriyaya meşextekirî de belav bûne. Her wiha hevdemî wê yekê tên ku Idlib navbera bazarên siyasî û defên şer yên nêzik de ye. Hevdemî wê yekê tên ku hewlên navnetewî ji bo avakirina komîteyeke destûrî ji bo nivîsîna destûra Sûriyaya nû berhev dibin. Ew hemû agahî û pêşhata û nerînên awarte wê ne jîn geheke rawayî ji bo hilbijartinên rêveberiya xwecihî bin ku rejim li zêd pêkanîna wan hilbijartinan dike ji bo dubare û bihêzkirina kontrola xwe li ser destgehên dewletê bike ku di heyama salên şerê wêranker de ji kar ketine.